Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM di xeleka yekemîn de ji bernameya Şevhest. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û li ser weşana me ya zindî li me temaşe dikin. Şevhest bernameyek wêjeyî û çandî ye tê de em ê babetên girêdayî nivîsînê gengeşe bikin. Mêvanê xeleka yekem ji bernameya Şevhest nivîskar û rexnegêrê Kurd mamoste Xalis Misewer e. Dem baş mamoste. Dem baş, gelkî bi xêr. Tu bi xêr hatî. Sax be, ser çawa. Gelek spas ji bo te, ji bo ku tu bûyî mêvanê xeleka yekemîn ji bernameya Şevhest. Ez jî we spas dikim û ev derfet da min ez jî karibim tiştina bêjim. Belê spas xweş. Belê guhdar û bînerên me, me raporek di derbarê kurtejiyana mamoste Xalis Misewer amade kiriye. Em lê guhdar û temaşe bikin û em dest bi xeleka xwe dikin. Nivîskar, lêkolîner û rexnegêr Xalis Misewer di sala 1951 de li gundê Çoldarayê girêdayî bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gund xwendiye û ya navîn û amedayî li Qamişloyê bi dawî kiriye û ji Zanîngeha Şamê bawernameya erdnîgariyê wergirtiye. Xalis Misewer bi du zimanan dinivîsîne. Erebî û Kurdî. Berhemên nivîskar Xalis Misewer yên çapkirî ev in. Dîroka Kurdistanê ya Seydayê Cigerxwîn ji Kurdî bo Erebî. Lêkolînek bi Kurdî bi navê Li Rojava nerînek rexnesazî li xwenasîna netewî di helbesta Kurdî de. Lêkolînek rexnesazî bi zimanê Erebî bi navê Vegeriyaye Windayî, El-Iqtîbas we Cins fi Tewrat, Lêkolîn, Bi zimanê erebî lêkolînên di warê helbest û rexneyê de bi zimanê erebî, wergera dîwana nivîskar Konê Reş ya bi navê Şêhîna Hespên Êvarê bo zimanê erebî û bi dehan gotar di malper, kovar û rojnameyan de weşandine. Destnivîsên misewer jî ev in, wergera çar çîrokên folklorî yên kurdî bo zimanê erebî, Bîranînên nivîskar û şoreşgerê Kurd Hesen Hişyar Serdî ji Kurdî bo Erebî, Zanista Seqayê, lêkolînek erdnîgarî, lêkolînek bi navê En-Neqd et-Tetbîqî bi zimanê Erebî, xelatên ku mamoste Xalis Misewer wergirtine ev in, Xelata Mehrecana Helbesta Kurdî ya Seydayê Cigerxwîn Hewlêr. 2008, Xelata Helbestvanê Nemir Mela Ehmedê Palo Qamişlo, 2019, Xelata Partiya Yekîtî Qamişlo, 2003, Xelata Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê Qamişlo, 2011, Xelata Baştirîn Gotar di Mehrecana Nemir Osman Sebrî de Qamişlo, 2018. Careke dî şev baş guhdar û bînerên me. Belê mamoste, destpêkê em bipirsin Em behsa qonaxên te yên destpêkê di nivîsîn û afirandinê bikin. Spas ji we re bi rastî ez bûyer spas dikim û ez spas dikim gelekî derfetek baş e ge heme rewşenbîrên me karibin bên tiştna pêşkêş bikin pir baş e. Destpêka min î nivîsandinê bi rastî Kurdî bû. Ez me elfbêtka Rehmetî Osman Sebrî ez wê çaxê sefa niha bûm. Dest min ket min hat bi xwe bi xwe elimand fêrî Kurdî kir. Ji wê ji wê elfabêtkê min xwe fêrî Kurdî kir û min xwend heta ez giham anaka pirtûka ez ê rexneyî ê ê dîrokî ê çi bi ez bi Kurdî çêdikim. Min kesî ne ders da min û ne kesî çima cidiyet cem me hebû. Ez dibêjim ji ji rewşenbîrê me gişa re kîjanê tiştekî bixwîne bi cidiyet herê kesî xebî tune wê tiştekî derxe. Bes gi tu ne bi cidiyet herê tu nikare. Dûra min gelekî cerîdê bi erebî dixwendin. Ez bi erebî hinkî zimanê min xurt e bi erebî. Belê. Cerîde dihatin mekteba lîwa her kesin diçûn li gund. Ez dûra ji Çewdar em çûn Hofa me gundê me ana Hofayê. Belê. Çûn Qamişlê ji mir cerîde tanî min dixwend. Peyv bi peyv min dixwend hetanî heta wê çaxê. Ji wê çaxê de heta ana û Cerîda Lîwa hebû, Kîfah El Erebî çi hebû. Hîn jî ez zanim bêjim hefz kirin bê çi di wan de bû. Belê. Mamoste qonaxên destpêkê wekî beşê nivîsînê yê ku te destpêkê nivîsand çi beş bûn? Destpêkê min çi nivîsand? Destpêkê min dest bi gotara kir. Belê. Bi erebî berî her tiştî bi erebî bêtir zimanê min xurt bû bi kurdî. Min dest gotarê dîrokî kir, ê rexneyî min kir. Min dî ki min heyî wilo wek behreyek wek wek dahînanek min heyî, îbdaek min heyî neqdî min dixwe hesiyam ke ez karim rexnê çêkim. Min xwe lê ji dan min rexne min rexne çêkirin. Min dîrok çêkir. Min şand micellê kovarê erebî, min şand kovarê Kurdistanê, min nivîsand Gulan El Erebî de, min nivîsandin. Min di ew ê Sûrî de Milheq El Thewre Theqafiye min tê nivîsandin. Min kovara El Xeyal El Ilmî. Bi rastî min çi dişand ji wan re derdixistin. Wilo ez gelkî min li ber dida û min dinivîsand. Belê. Min min. Wekî beşê de rexneyê mamoste te ji kir dixwend berî ku tu rexne wekî nivîsandin binivîsînî? Min ji rexnevanê ereb re dixwend bi rastî. Gelek jî yekî iraqî hebû jê re digot Kerîm El Waelî. Kerîm El Waelî rast tiştên ji xelkê dibirin bes te lê dixwend wilo wek bi hûr lê miqate bû bi diqqa yanî. Te te rexneyê wî dixwendin te fêmkirin dida. Vê de çilo yî, vê de çilo yî, xeyrî wî wilo nakin. Xeyrî wî bi tişt na dibêjin û ser dirin tu nizan dibê tişkî dibêjî tu nizan çi dibêjî. Kerîm El Waelî min gelkî jê fêde kir heta ana jî pirtûkê cem min henin gotarî dixwendin. Dûra jî min gotarê ev ê Mexribî dixwendin. Gotarê Mexribî Mihemed Bînîs Ew rexnevanekî pir mezin e. Ê ê kê ê meselen ê Sûrî Ebdilkerîm Ilyafî hebû. Ew rexnevankî ba Kemal Ebû Dîk gelek ê Misrî Cabir Esfûr ew ji lugeta wî jî giran bû bes em xwe lê dijdand. Dûr jî Selah Fedl hebû. Belê. Yumne el-Îd heye a Sûriyeyê. Evana ji van giş er dixwend. Belê. Min zanîbû yek bê cudabûn di nav van çiroyê û min lê guhdarî dikir bê çawa rexneyê çê dikin. Fe'len ev rexnevan in. Ana hetana di nav me Kurda de, ez di Rojava de û di heme her çar beşê Kurdî de rexnevan wilo derneketine. Çawa Belê mamoste çawa ev ev navên te gotin çawa bandoriya xwe li te kirin di nivîsînê de? Pir bandorî li min kir. Berê jî min dixwest kêfa min ji rexnê dihat. Her gim ew dixwendin bi eşq û bi kêf. Min digot çima ez jî wek wan nanivîsînim. Ê naveroka wan baş bû. Naveroka wan baş bû. Ez lê rixubandim. Naveroka wan ez lê rixubîm gelekî min xwend û min nerî tiştekî wek zanistî tê heye. Belê. Rexne çi meyzatê wê hene? Çi cudabûn heye, keda te tê heye. Belê em ê bên ser beşê rexneyê mamoste. Pirsek di destpêka destpêka xwe de çi te dixwest bi nivîsînê bibêje? Di riya nivîsînê de. Di riya nivîsînê de min dixwest bi rastî berê jî tesîra van partiya û hezaba li me min dixwest ez kurdîtiyê derxim. Tiştên kurdîtiyê ez derxim û miletê kurd Min derî li oda û li dera min derî hayê wan ji tiştekî gelkî tune. Min dixwest kurdî tê nas bikin. Heta min derna jê gotarin dinivîsandin û molo datanî gava bela dibûn datanî ser kulêk ji bo sibe bên bixwînin. Kurdîtî min dest pê kir bi rastî. Divê têgihiştina wan çê bibe. Min derê xafil in ji kurdîtê gelekî di bara wan tune yê. Bi rastî min ser kurdîtê gelkî dinivîsand û ser ilm, zanistê yanî. Te çi dixwest bi riya nivîsînê bibêje mamoste? Nivîsîn. Min dixwest ez bibêjim ke nû xortê kurd divê bixwînin. Divê bixwînin. Bê xwendin tu nagê derekê. Helbet. Tu nexwendî bi tu tiştekî ne nas dike û tiştê şer bêjin jî kesek bê jî zû bi zû mirov jê fêm nake. Min dixwest xortê kurd bixwînin têgihiştina wan çêbibe yanî we'ya wan çêbibe, zanebûna wan çêbibe wê çaxê wê bi xwe fikra wan Ramanê wan û here ser qediya wan, here ser kurdîtiyê, here ser ilm wê zane bibin. Yanî hineka tiştina digotin, hinek jê dihatin digot îro filan kes niza çi gotî, ka maniya wê çi yê, nizanîbûn. Min dixwest bixwînin û her tiştî zanibin. Ez jî di nav wan de. Yanî min dixwest têgihiştin çêbibe, wayî çêbibe. Belê mamoste em behsa wergerê bikin ji xwe we bi wergerê dest pê kir. Em bipirsin di wî heyamî de alavên wergêr çi bûn? Heyamên destpêkê. Destpêkê de wergêr zehmet e çawa anaka Yekîtiya Netewî Umel Mutehîde biryarek derxistiye enu wergêr û daner di yek astê de ne. Belê. Yanî wergêr ne kêmî daner e û belkî jê bilindtir jî. Lê enu tu divê wergêr bi daner bi zimanekî dinivîsîne divê tu bi her du zimana zanibe. Belê. Zimanê tu lê jê digire û zimanê tu Diwergerîne. wergerîne. Û divê tu bi zimana jî xurt bi gelekî ne bes bi zimana tenê jî tu xurt bi tu folklorê wî wan mileta jî tu zanibi. Tiştên bi te derbas min tu nizani çi ye. Ana folklorê erebî ji tişt nabêjim dema me tune tu ez yeqîn nakim kes zanibe ez bê tekê bêjim malikê kes zanibe maniya vê malikê çi ye. Çima bi erebî tê fêm dibê çi dibêje Bes tu nizanî bê bi remza wê çi ye. Ji çir dibêje. Yanî gava meselen tu turasê erebî nizanibi, tu nikar wergerînî ji erebî heta kurdî. Turasê kurdî nizanibi, tu nikar wergerînî ji kurdî heta fransî. Çawa? Divê tu bi her du zimana zanibi, tu dîrokê zanibi, tu folklorê zanibi, tu wilo wek dibêjî delî bi di hemû tiştî de. Yani divê kesê ku bixwaze biwergerîne bi her du zimanan zanî zimanê ku pê tekstê wî zimanî û zimanê ku biwergerîne û çanda her du zimanan divê pispor bê wan nabe. Belê. Ana ez bêj tişkî bêjim hinek werdigerînin ne şixulê wan e ez tiştişadê wan nakim. Divê te tarîx wergerand tu muxtes bi tarîx. Tu zanibe bi tarîx. Wela yekî a ji ber xwe vûlo got wela ziman zanim wergerand ez istişadê pê nakim. Gelo seh e xelet e bero nizanim. Belê. We çawa berhema hêjayî wergerê we hildibijart? Me bi rastî gava me a wergerê me hilbijart me kurdîtî, kurdayetî di dilê me de hebû. Ez çawa dibêjim bi nerî di medresê de Kes ser kurda tişkê nizane. Hetanî gava min pirtûka Cegerxwîn a yekê min wergerand erebî, midîrê min î medresê hebû û naibî wî ew xiristiyan bû, naibî ew ereb bû, dostê me bû. Qenc bûn, xortin qenc bûn. Min çû rabû, min gelkî ew ji re tişko hat, min çû danî ser tawla wan. Min got ji we bixwînin. Wele birin malê xwendin. Midîrê medresê roja di a di a di xwend hat, Got mamoste bi Xwedê ji min werê dîroka Kurda tune. Min digot Kurd bê dîrok in û çil tim hevjîna wî Kurd bû jî digot ez di bextê te de her tişkî Kurda derketê ji min re bîne. Wê xiristiyan jî nefsa wî wilo digot. Ew me qezenc kir di vir de. Min dixwest dîroka me zanibin. Ne bes Kurd tenê Miletê dijî dîroka me zanibin îtirafê me bikin, zanibin em kî ne, zanibin dîroka me dirêj heye, ne hema ji ana dihatiye, dem dirêj heye dîroka me heye, pê zanibin, mafê me zanibin, zanibin em jî miletekî kevnar in. Berhema hêjayê wergerê bêtir tu dibînî di warê dîrokî de helbet divê girîng e, nexasim dîroka Kurda. Ji xwe berhema te yê destpêkê jî bawer im ya Seydayê Cegerxwîn dîroka Kurdistanê bû. Belê. Sê sê çerm bûn sê Beş bûn. cüz bûn. Belê. Me di do tercüman vê dawê Kisra rehma Xwedê lê be layê Cegerxwîn dîgê min xweşik tercüman diyî. Rahişt pirtûkekê tune bû a sisya. Hat vê de ziyare min xwe re anî got mamoste min xisûsî ji te re aniye Te xweşik çêkirine êdî tê vê jî wergerîne. Bi rastî min lê nerî bi eşq Bi eşq ez lê miqate bûm û min wergeran hêdî hêdî xweşik bi xweşik wergeran. Hevalê min î ê îdara zatî jî dîtin xweşik got ka tê bihêle em çap bikin. Me ezin ji Keyo Kisra xwest got çap bikin. Me 2000 nusxe jê çap kirin. Bi kurdî yanî ev jî tiştekî pir baş bû. Ji xeyrî a Hesen Heşyar Sirdî ew jî gelekî baş bû. Belê mamoste ji xwe Çaxê hûn berhemekê wergerînin, eger şaşiyên nivîskar bi xwe hebin, hûn çawa çareser dikin? Te behsa mînakek kir pirtûka Seydayê Cegerxwîn. Yanî ew pirtûk saxlem bû, bê şaşî bû? Bi rastî gelekî ev pirsek zekewet tê heyî, saeta te xweş. Lê nû mir derbas bûye. Belê kerem. Cegerxwîn ne dîrokvan bû, ema xwestandibû. Yeqîn bik ji ê yanî muerrix bi dîrokzan bi bêtir lê miqate bû. Çima mirokê dît ew Doktor Farûq muhadarak da ser Kurdê kevn. Li cem me hebûn got bisebê wek Cegerxwîn dibêjî ya şaştî tê. Eyn te Hevrûkirin yanî. Eyn te digot bilfasê wan liqta Cegerxwîn neqilandî. A di Cegerxwîn divê ti te dîrok wergerand vê ti gelkî dîrokê zanibe. Tiştekî xelet bi te jî bi xelet wergerand ana li Kurdistana Iraqê çêbûye hinka ji hinka guhestiye xelet bi xelet. Me dî Cegerxwîn şaştîn pêr têr hene min sehehandin. Wek çi şaşî mamoste? Meselen dibêje ew di dîrokê de heye bi erebî dibêje Esr el Ubeyd. 4000 sal kevn e. Li Iraqê gundek heye navê Ubeyd e. Tişt li asaran lê dîtine ku ev 4000 sal vedigere em ê ka çi navî lê bikin em ê ji xelkê re bê me çi dîtî kî çilo em nasîn bên xel nas bikin ku em ê bê ev dema 4000 sal li Iraqê tiştê me dîtine ev in ev in vedigere Esr el Ubeyd. Di wergerandinê de te sererast kir. Esr el Ubeyd, Ubeyd gundek e. Belê. Gundeke navê Ubeyd yanî ev tişt me li gundê Ubeyd dîtine. Cegerxwîn werê dema koletiyê ye. Esr el Ebîd. Danîbû Esr el Ebîd dema koletiyê. Eyn wilo nivîsandibû. Me ev sehehan. Got ne dema koletiyê ye, gundeke Ubeyd, Esr el Ubeyd e. Hat vir de vê Ge min nizanîba min jî min ê jî wekî bigota dema koletiyê me nexweş da. Ev jî pisporiya kesê wergir tê xwestin Taban vê tu pispor be. Bi dîrokê baş zanibî ta zanibî ino ta dane jî nivîsan kesê nivîsandî jî. Yana te jî wekî xelet bineqilîn te şaş da xwendevanê xwe. Belê. Xwendevan wê ew jî sibe muhadara bide wê xelkî bihetikînin. Û te jî bihetikî. Belê hinek wergêr henin heman agahî heman werdigerînin. Ev ya. Ji ber wilo ez dibêjim ê gine muxtes bi dîrok bi çi bi stûra bi. Di beşê ku wergêr. Ez îstişadê pê nakim gine muxtes bi. Belê. Wê tişt navela dibêje. Belê mamoste em hîna behsa wergerê dikin anha bi sedan pirtûk tên wergerandin. Bi ji bo her du zimanan zimanê ku tu tu bi erebî jî û kurdî jî werdigirîne gelo şopandina we ji bo vê babetê re çawa ye û helwesta we jî hebe baş e. Ser wergerandinê. Bi sedan pirtûk tên çapkirin. Bi sedan tên çapkirin bes divê tu jî xwendevan xwendevan divê tu jî wilo hizrê te hebe. Te hezir be. Ne ji her hemû kesî bixwîn jê yeqîn bike. Ez karim nimûnekê bînim hara ka li gor li Kurdistana Iraqê çêbûye. Yekî ji yekî neqilandî ê neq danî xelet û wî jî xelet neqiland. Ê xelkê ewana gelkî aciz kirin. Yanî divê tu binerin navê wî çi ye? Ev ê tu jêr dixwîne ê wergerandiye. Asta wî ilmî zanyarî çi ye? Zanistiya wî gelek xurt e ne xurt e? Xelk îstişadê pê dikin. Mu'teber e li cem ulemaa, cem zanyara di cemaata tê deresandin ne deresandin. Xel îstişadê pê dikin nakin wê çaxê wî bixwîn. Pê îstişadê dikin dengî heye mesela ana ez bêjin Noam Chomsky di ziman di loxe de ez ê îstişadê pê bikim. Zaneyê û tiştî wî resîn gelek derketine. Mesela ez ê Roland Barthes gelekî rexnevanekî mezin e. Tevkekî Jack Derrida ez ê jêr bixwînim. Beynama ama yekî di ew yekî ji vê de tiştek ji xwe re nivîsandibe. Bi rastî ez ê a wî bixwînim ne gezna ji ber ji hevalê min re Reşenbîr dibêje ê hevalê xwe bixwînin. Bixwînin bes îtîmadê gelekî ser ê dengî wî derketiye. Ê ge ev ê xwendevanê me jê guhestiye her a wî bixwîn û a vî jî bixwîn. A bê ka çi biqarînim hevdû te jî bielime. Bê ka çilo wergerandiye tişta xelet teyane tê tine bes her dua bixwîn bes gelkî îtîmadê ser ê Gi dengî wî derketin, şaştê wî çênebin, xelis tişadê bikin, îtîmadê ser wî bikin. Ez nabêjim nexwîne hevalê xwe bixwîn. Illa tamam ji hev dûr naxwînim. Belê. Em li vir derbasî beşê te yê nivîsînê yê duyem bikin mamoste, em bibin rexne. Xalis Misewer wek rexnegêr hatiye naskirin. We çima ev cureya nivîsînê ya tije bele û teşqele bijart? Rastî saet heta xweş tiştê nayê bîra min rêjtê. Bi rastî çi mero dihfîne mewhîba mero, eşqa mero. Eşqa mero çi diheb mero dikişîne ser eyn kuştin bijî. Yanî bi rastî êm ez ser xwe bêjim gelkî eşqa min di rexneyê de bû. Rexne îçtîhad tê heye. Xaseten wek ana we got en neqd tetbîqî. A berhema te yî a wê nû bê. Neqd tetbîqî kes alî te nake. A nezerî te ji xwe bînî cem vî û cem vî. A tetbîqî kes alî te nake. Ti meselen ez ê şi'ra Konê Reş bînim. Wê kî alî min ke bê Konê Reş wilo dibêje? Ez divê bixwînim û ez bi îçtîhada xwe beynema gava ez tiştkî nezerî çêkim ez ê bi Ola Ebdilkerîm Îlyas wilo gotî, Kemal Ebûdî wilo gotî tê îqtîbas bike. Ev vir de îqtîbas tune. Tê îçtîhada te û zekaweta te bi te rûyê. Pisporiya me ro tê tê xuyanîkirin. Temamê pisporiya te wê di wir de derkeve. Belê. Tê gelekî tê xwe binere bê tu giyayî kî jî astê di neqdê tetbîqî pir zehmet e. Ekber niqat niqadê di alemê jî neqdê tetbîqî direvin. Belê. Nika çima xaseten ev helbesta nûjen çêbûye. Helbesta nûjen her kes jê fêm nake. Belê. Ev ê helbestvan derna jî ji qazî ve xwe mûdê çê dike. Yanî ji bo tu bêjî ev me rojê fêm nake. Yanî tu jê derke yekî ji Îbrahîm Mahmûr got, Got axî ev helbesta te em ji te fêm nakin çi dibêjî? Got ez ne yê wek ter çê dikim, ez ne xwe bêr çê dikim. Û belkî tu yanî ne wilo îşî. Na ximûdê ne yanî. Ximûdê ne ne qeysî bera milet Cegerxwîn çima hesane helbestî wî? Cegerxwîn muteamid wek pêşqez wilo dikir hesan çêkir. Ji bo miletî wî we'y pêr çêbi ra bi qediya xwe nas bike. Xwe nas bikin, dîroka xwe nas bikin. Dîroka xwe me gama xwe bû çêkir û me jê fêm nekir em ê bê çi em ê Cegerxwîn çi dibêjin. Belê mamoste. Di vir de ez bêna bike yanî evaya wek me got eşq me ro dehfîne bes tê întacekê ji keda xwe jî bike. Ev jî Min xwe lê girt ji bo wilo. Ji bo encam, encamên baş gisûd li. Baş e, ez çilo karim keda xwe derxim. Belê. Niha em gengeşe bikin mamoste. Rexne çi yî bi xwe? Em bêjin rexne çi yî? Rexne bi rastî min derke Lîvant News miqabile min kir. Belê. Min got el-neqd huwa ma'ma'at el-insan el-khasira fi tarîx. Yanî ma'ma'a ew şerê mezin Ge însan dikeve wî şerî de û dixesire tê de. Çima dixesire? Hevalê te ji te dixeyîde. Ê tê rexneyê ser wî çêke, ji te dixeyîde hevalkî te yê, dixesire, te nema silavê te dike. Ew min got ma'ma'a te însan dixeyîde rexne bi rastî. Wek zanist e, huner e, alîkarê tekstê ye yan? Ew rexne jêr dibêjin huner e. Huner. Dibêjin huner e, xîlaf ser heye. Hunek jêr dibê na zanist e. Wek tê çawa dibîn mamoste? Ez dibînim her du ne. Huner û Huner û zanist bi hev re. Ti hunerê jî zeyîf bi ti nikare zanistê. Zanistê rexne her du ya di xwe de tecsîd dike. Melo nebê ya ev ya ev te rexne kuşt wilo. Her du ne bi her du ka zanib bi her du re. Divê ti curata te hebe. Ti gava te li ilm bigere, zanistê bigere û te rexnê tiştekî baş çêke, divê ti hesabê xeyda hevalê xwe neke. Û belakin bî mewdûîya te ne wî biêşîne jî. Mamoste rexne karîn e yan avakirin e, behremendî seqil ew. Na, na, rexne avakirin e, avakirinekî dehtebeqeyî jî. Te ava dike, temam, nû Gava ana meselen em bêjin te te helbestvan bi kemîsal yanî te te helbesta xwe çêkir helbesta te zeîf bi. Ez ez şîretê dikim li heme helbestvan heme wêjevana tiştek çêkirin bidin destê rexnevan berî çap bike. A tiştê tê şe yani meselen Ji bo alîkariya we bike alîkariya we bike tu bexel nebêje ev çi helbest e. Tê helbestekê çêk meselen helbestê te zeîf bin rexnevan wê alî te ke. Wê bê vê de biguher, vê de çêk, vê de wilo bik, ava dike. Ew helbest tê biner wek vê de perçîm kir û vê de perçîm kir û vê de ev şibake girt û ev şibake vekir û li vê de ev bînayet wilo bilind kir, wê bînayeta te xweşik derkeve, ne xwar û mar bûye. Gava te ava dike, rexne avakirin e. Ez dibêjim wek ereb dibê bilfemil milyan devekî tije, ez wêjevana re dibêjim gite. Wêjeya xwe, helbest bi çîrok bi çi bi, tu ne di rexnevan, tu tiştekî hes nahesilîne. Tu ne wêjevan e. Temam tu ne wêjevan e. Divê tu bidi rexnevan alî te ke. Baş e mamoste ana em behsa rexneyê dikin li Rojhilata Navîn dest pê kir em bipirsin li Rojhilata Navîn rexne çi ye? Çawa têkildarî vê babetê dibin bi giştî li Rojhilata Navîn? Bi rastî Rojhilata Navîn Gem kişa têxin nav di ereba û xeyra. Bi rastî Kurd em nêzîkê rexnê nabin. Em ê bên behsa Kurd bikin. Li roj rexna Rojava Rojhilata Navîn. Rojhilata Navîn baş e ne heqêşî xurt. Wek zanist nêzî meselê dibin. Zanist ne ji ecanib hatîn. Dipijirînin yanî kesekî rexnegir dipijirînin alîkarê wan yanî alîkariyê nasê alîkariyê Kesê nivîskar. Alîkarê nivîskar e labut yanî va rexnevan divê nivîskar wek çî derkevin şevan hinka ger ku got baş e rexnevan wek textorê dirana ye. Tu jê tirsî jî û diranê te êşeyî jê dikuje. Eyn temam wilo ye. Xweş o. Îca em behsa Kurda bikin, em behsa em nas bikin li rex Kurdan rexne çi ye mamoste? Rexne ez dikarim bêjim li rex Kurda Yanî ez dikarim bêjim heta ana sifir derbas nekirî. Lê nû kes qebûl nake rexnê. Ana tu helbestvan e, ez ceger nakim ser te rexnê helbestê te çêkim. Ser jinek kurd heye navê nabêjim. Ev 15 17 sal min rexnak ser çîroka wê çêkirin pesnê wê jî dayî. Û baş û ne baş şerdarî. Ev 17 sal min raştexil. Mamoste ana nivîskarek bibe rexnegêr. Gerek alavên wî çi bin? Nivîskarek bibe rexnegêr. Ger tu bibe rexnegêr divê tu gelekî ji rexneyê bixwîne. Ji van rexnevanê kemr re ê ereba hene. Ebdulqahir Cercanî heye rexnevanekî mezin e. Gelekî xurt e divê tu ji ewilî ji wî nar bixwîne. Û tu ji ê ecaniba re bixwîne. Tu ji meselen Jack Derrida ê rexna tefkîkiyê jevxistin em bêjin çawa Roland Barthes el binyewiyê binyadgirtî binyadkirin tu ji Noam Chomsky re bixwîne tu Eichenbaum hayê gelkî bixwîne ez şeklaniyûn Rûs. Rêbazên rexneyê henin divê divê tu ji wan bielime tu ji wan neelime rexne cem me tune. Belê. Em nizanin van tiştên ne ev navderketin me nebîstibûn. Belê. Divê tu ji wan bixwîne gelekî. Ew bi xwe zanist e ku gelek rêbazên wê henin. Ew jî teebîne ser xwe. Belê. Wan jî ne ji şolê aniyê. Ew jî teeb wan jî ji hevdû girtiye heta tewirandine pêş xistine. Divê tu gelekî ji ecaniba re bixwîne. Ê ereba jî hinek baş tawandine, neqilandine, bi xweşkayî neqilandine, îdafe jî kirine cem xwe û erebê kevnar jî ê ê erebê di wextê îslam de wek Ebdulqahir Cercanî tu ji wî jî re bixwîne ew gelekî rexnevankî pir baş bû û tu xwe fêrî rexneyê bikî divê eşqa te hebe ewil çî. Xwendin û hezkirin. Divê tu bi eşq here ser rexnê û tu hesabê kesî nekî ji te bixeyde û ya çênek rexnê. Û ya çênek rexnê. Ana ême me biryarek daye ser kurdan ema çê dikin. Ez li ser ereba çê dikim te qebûl dikin bêtir û bixeyndî jî min nas nakin. Belê mamoste bêtir li nav me kurdan gerek çi cureya nivîsînê were rexnekirin ya herî giring cureya ku. Temam pir baş e. A herî giring ewel şî helbest. Helbest. Helbest û çîrok. Çîrok. Çîrok û tekstên wêjeyî bes a herî pêşî helbest. Helbest. Helbest a lê nû helbest vanê Çima mamoste? Lê nû helbest zehmet e hinkî ji helbestvanê me nih xwe dielimînin. Helbest ew xibreta wan tune wek wek ê Ereb Ebîl Ela El Muerrî wek ê Frensa Jack Brivêr wek nizam Baudelaire nizam ew tecrîba wan wilo te em nihin tecrîba me nihin. Tevî helbest li ba me yê herî kevn. Hîn zeîf e, herî zeîf e. Divê rexnevan alîgir bi wan re. Û çîrok çima mamoste? Çîrok jî xeyal xeyalek mezin jê re divê. Hîn xeyalê me. Xeyalê me hîn em difikirin di meîşeta xwe de, em difikirin berberiyê de, em di siyasetê de bi ropê de tê bîra me xeber ji hev re didan. Ji dêla wan divê xwe bixwîne gelkî çîrokan. Yanî ramanên bi giştî di çîrokan tê yanî dibê firehtir bibe yanî bêtir. Firehtir bibe gelkî bixwîn. Ez dibêjim sê car bixwîn ribekê binivîs. Helbet divê wilo. Ha divê tu bixwîne gelekî û ji alemê giştî re bixwîn ne ê kurda tenê. Ê kurda bixwîne, ê ereba bixwîne, ê ecaniba bixwîn. Hemû çandan, hemû zimanan. Mumarese jê re divê. Helbet. Mumarese û bes bi şert jî xeyalê te jî hebe. Xeyalê te tune bi sifir bi. Bi xwendin xeyal çêdibe? Ne ne xeyal rast bi xwendinê çêdibe zehîftir bes mewhîba xeyal heye mewhîbe. Ana di di rexnê de jî gi mewhîba te tune be tu nikar heqê çiqa tu bixwîne tu nagê astek bilind. Divê mewhîba te hebe wek ereb bê divê tu. Biseqilîne, şayik bike bi xwendinê. Elbet bi xwendinê tê tê karibe ava bike. Wê mewhîbê xurt bike eger. Yanî bizirayê bi te re heye. Hezkirin be helbet. Temam îja tu vê tu şayik bike biseqilîn wek ereb dibêje. Guhdan bike. Bixwîn bixwîn tê gelekî pêş keve. Em behsa berhemên te yên rexneyî bikin mamoste, berhemên te henin çi ne û li ser çi ne? Bi rastî rexneyê min li ser yek jê bi rengekî giştî ser helbestvanê kurd kî çi çêkirî û çi çêkirî di kwî de di baş ê, di kwî de di ne baş çi çêkirî. Li Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê. Yanî rexne tarîfa wê danasîna wê Baş û ne baş hevdû di alî. Belê. Wek erebê el-ghith we semîn hevdû di alî ev yanî wezîfa rixnê ev e. Ne yanî ana bera ez tişkî berî ez têkem vê jî. Hevalê min î wêjevan nas bikin ino rexnevan ne dijminê wî ye rexnevan hatî ne kesayeta wî derisîne. Yanî em nabêjin wele filan kes mesela em bêjin mîsal Mele Tîrêj Ke meselen çî û şexsiyeta wî çî na. Şexsiya wî muhterem e. Şemecê tune. Em berhemê wî tên. Ji ber wilo divê nas bikin ino yanî tehde ne li şexsiyeta wan tê. Berhemê te ne baş bû tê ak di baş çêke. Di vir de ê di me yanî min ew helbestvanê me nî Rojava min helbestê wan anîn. Dû re jî bi rengekî giştî behs Di rexnê de çi ye rexne? Behs çilo me er Ramstê çilo Stamal dibe Sembol çilo. Lêkolînên di helbest û rexneyê de behsa wê berhemê dikin. Elbera lêkolîn tê çilo yanî tê çilo rê bide ber helbestvana tê çilo meselen bêje çima xumûd çêdibe tê de ev xumada di vir de ne baş e nependî tê çêdibe. Xumûd yanî deryana gelek jê xumûdê ji qazî bi çêdikina. Ji bo tu cê ecê ev ziwan re dibêjin vê neşxazî bi çê nekin. Xweşik li hevdu bire ku bînin bereqe ew eslê helbestê çi yê ez van helbestvanan re dibêjim. Ê klasîk hera ew resen in. Peyvê klasîk dibêjin jê dernakevin. Bes ê nûjen helbestvanê me nûjen bi rastî çendeke ne divê tu ji zimanê kevn derkeve. Ji wî qalibê de. El-xuruc an el-luga, mîta luga. Divê tu jê derkeve. Meselen anaka hinek dibêjin ez yekî bi nav bikim gelek bixeyid ez nav nakim. Bê navkirin mamoste. Bê navkirin bê. Yek me keçek me helbestvanek heyî baş dibê. Esrab el-ehlam eş-şarîde. Esrab el-ehlam eş-şarîde. Xweş e. Xweş e. Bes yekî bê bixwîne yekî ne têgiştî bike kê ev çi esrab el-ehlam eş-şarîde. Çiro hela yanî wê wê pê nexweş be. Bes ez dibêjim ev xweş e ev peyva ye gelekî. Ê dimînî ser kesê dixwînî jî kesê guhdar dike ew di çi astî ji zan ji xwendinê ye. Ji xwendinê ye bes bera helbestvan van tişta çêke bera hinekî xumûd tê. Bera xwe biwestîne. Biwestîne şi'r bê xumûd jî nabe bes xumûdek bê fêmkirin. Û bê a klasîk jî bera binivîsîne û ê nûjen bera nûjen jî binivîsîne xumûd bera hebe xumûdek sivik nependîk sivik ne xwendevanê te ji te fêm neke wê ra ji pirtûka te deynê ser tawlê nema ser rifkê nema dixwîne. Belê. Mamoste em pirsekê berî em behsa berhemên te yê çapkirî û neçapkirî bikin ji xwe rexnegêrê Sûrî yê navdar Samî Yûsif El Yûsif dibêje Min gelek lêkolînên di rexneya wêjeyî de çêkirin. Lê min gelek heval û dost ji dest xwe birin. Tu çi dibêjî? Rast. Ew rast dibêje. Ne min got Ebdilkerîm Ilyafî jî dibêje. Jê sual kirin got te çi fêde ji vê rexnê kir? Dema dawî dû rexnê. Wela fêda min jê kir hezar hevalê min ji min xeyidî. Ev jî rast dibêje. Çima mamoste? Li ino ê me kî dixeyidi çima? Însanê gi resen bi û ji xwe sîqeta bi nefsa wî bê û ji te re bêje rexne bik beraqe. Lê hûn zanin naheje. Tiştên wî resen in. Tu çiqa rexne bike naheje li ber bayê rexnê. Sîqeta wî bi nefsa wî. Ê gidxeyî de nû destpêkirî ya sîqeta wî bi berhemê wî nayên xwe dixwaze bilind bike û ku te rexne kir te got vir de ne baş e xwe ketî dibîne. Eva ne wilo ye. Eh, te neketiye. Napejirî. Ha, na te jê fêde bike. Sîqeta wî bi nefsa wî tune. Nû ye. Yani te gelek heval û dost ji dest xwe birin. Gelek ya ez ana bêjim yani gelek heval Nava. ez nabêjim nava. Yani êg êg nexeyîdî jî ji mero bitirse. Xwe dûrî mero dibike mero rexnê ser helbestî çênek. Ji ber wilo ez çênakim ser Kurda nema. Ez ê ser ereba çê dikim. Mamoste em behsa berhemên te yên çapkirî û yên destnivîs bikin. Ê destnivîs bi rastî ana wek min got ewa bîranînê rehmetî Şar Serdî kitêbekî xweş hebû xweş. Min em xwe pê westand wê çawa komputer jî tune bû. Min bi destan nivîsand maalesef çap nebû. Destnivîs e. Destnivîs e. Min da gorgîn layê wî çap nekir. Çima ana belkî sihiyen ne gelkî Ê min ana dîsa ser rexneyan li ber çapê ye. Min da ew neqde tetbîqê ye. Dirasat fi neqde tetbîq. Dirasat fi neqde min da lijnê qebûl kirin wafeqandin. Bi rastî gotin ev dirasatê wilo nadirin. Ez ê tiştekî bêjim. Bira kes nebêje wela ev jî bi kurdî rexne ye. Kesî bi kurdî rexne çênekê Rojava. Bi kurdî ka berayek bêje min pirtûkek rexnê çêkiriye bi kurdî. Çima çima yanî mustalahatê wê tune ne. Têgeh. Têgeh tune ne, term tune mustalah. Çima kar li ser vê yekê? Li inu kesî çê nekirî Kurdan nizan rexnê çêkin. Ê ki çêkirin ji xwe re hinkî ji ereba tînin bi erebî çêdikin. Yanî Kurda li Rojava xaseten rexne çê nekirin. Ebeden kesî çê nekirî bi kurdî li nû termê wê tune ne. Têgihî Têgihînê tune ne. Tê îtîmadê ser xwe bike. Em mecbûr dibin em çêdikin ji cem xwe heta Mecmua Luga Kurdiye çêbû. Çima gavek nayê kirin ji bo Mecmua Luga Kurdiye bê çêkirin û li ser têgehên heman têgehê erê bikin û belê belê. Em çûn çand û hunerê wezaretê. Gotin ji ber ka bînin bêhûnkî û kînê ka mesrûf çi qalê dire. Bi rastî min ez çûm. Min dî bi dûr keve. Min dev jê berda. Dîsa carek di çêkirin. Em çend cesa rûniştin jî ev şer mer çêbû me dev jê berda. Belê mamoste em berdewam bikin te behsa berhemên xwe yên çapkirî jî bikira. Ên ku hatinin çapkirin. Afwan. Bawerim el avê vex mamoste. Belê em berdewam dikin mamoste berhemên te yên çapkirî. Çapkirî berhemên min çapkirî bi rastî wek te got el aîdu bin ettî. Belê. Ew bi erebî ye. Bi zimanê erebî ye. Ew jî lêkolîn e. Lêkolîn e. Ha lêkolînekî yanî ecibandin jî heta ji Kurdistanê jî gotî bî mewdûîye çêbûye. Berhemê dîrokî wek me got sê hene. Berheme dîroka Kurdistanê. Dîroka Kurdistanê sê ew çapkirî ew İqtibas wel cins fi Tewrat ew nerînek rexnesazî ew jî bi kurdî çap kiriye û bi rastî ez bi qey belkî ê neça ê çapkirî ji vana ne min qilan di te nizane wat tê bîra min. Ji xwe me di raporê jî. Erê û gotarê min gelek hene di heme malpera di gelekî hene bi Bi erebî ne exlebê wan e. Di beşên cûrbicûr te gotar nivîsandî. Cûrbicûr ême wek bi misrî dibêjin ez nabêjim bê dibê çi. Bi rastî ez her tiştî dixwînim. Baş. Ji estûra, ji dîrokê, ji fikir, ji felsefê, ji rexnê, ji ez naxwazim ez bibim umî bim di zanistekê de. Ew jî ne bi kwîranî zirtê xwe bikim yanî bi doktorat wan sendî na. Yanî îla new'an ma ez tê ne umî bim. Belê mamoste. Lêno ez tiştekî bê te tiştek anî bîra min. Ez ji hemû rexnevana re dibêjim. Yekê her tiştî ji nizanibe ji ilm her tiştî ilm tiştekî ji ilm tiştek tiştekî nizanibe ge nizan bera ne rexnevan e. Nexwastim ca nivîskar be eger divê di her tiştî de pişkî zane. Bera kes nebêje ez rexnevan bim ge ne mewsûe be. Mewsûe ne bi mana kwîranî her ilmî zanibe. Belê. Barê rexnevan bawerim ji ê nivîskar gelekî girantir gerek bêtir Girantir e divê her tiştî zanibe. Belê. Yanî yana folklorekî wek me got yê dewletekê yê erebî da te tu nizanibe folklorê wan tê çilo rexnê çêkir. Belê. Mamoste gotinek de tey dawî heb di derbarê wergerê di rexneyê di kerem bik. Wala ez dibêjim yanî wek temîniya min li Kes ne wilo zanibe zimana bera wergerîne ji zimanê biyanî wergerîne kurdî. Ji bo em xwendevanê me tiştê derdikeve bixwîne em ne mutele'in ser tiştên ecaniba derdikeve. Em dimînin ilmê me nî berê hema me ka wek bêjim wek erebî dibê cê xwe dihere wer. Divê werger çêbibe ji ecnebî û ji kurdî û ji kurdî jî ecnebî. Çima? Ji bo em folklorê xwe pêş xelkê kin, em dîroka xwe pêş xelkê kin. Wek me got ew ê hend got min nebîstî dîroka Kurda heye. Em ji wan bêjin vayî dîroka me, vayî folklorê me, vayî her tiştê me. Em ji her du aliyan em wergerînin. Ji ji telîfê danê bêtir ferztir werger. Belê mamoste gelek spas ji bo te ji xwe bi vî awayî guhdar û bînerên me ji xwe xeleka me giha dawiya wê. Spas mamoste nivîskar û rexnegerê navdar Xalis Misewer gelek spas ji bo hatina te û ji bo ku tu bûyî mêvanê xeleka yekemîn ji bernameya Şevhest. Ez jî gelekî spasiya we dikim û ev derfet da min ez hinekî tişt nabêjim ku taqeta xwe û saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Belê guhdarên Bûyer FM li ser pêla 103.5 li we li me guhdar kir. Her wiha hemû kesên ku me şopandin bi riya weşanameyê zindî gelek spas ji bo we. Ta sêşema bê û xelekek nû jê şev hest li gel min Şev Hesen baş bin bi xatirê we.